Xebatên Parlamentoya ya Tirkiye li ser guhertina destura bingehin berdewamın. Hatta naha di komisyonê de 18 xal hatine pejirandin û piraniya wan jî derbarê pergala serokatiyê de ne. Derbarê maf û daxwazên Kurdan de tu guhertin tune ye. Ger ev 18 xal di parlamentoya de bêne pejirandin, Tirkiye êdî wê bi pergala serokatiyê bê birêve birin. Li gorî partiyên bakur kîjan pergal were jî ji bo Kurdan ferq nake. Lewre pergala serokatiyê jî pergala parlamentarizma Tirkiyê jî Kurdan nas nake. Li rêyê dinyayê bo sistema serokatiyê îsan viya tînê berhev tu warek de naş bin hev. Ha tu bêjî pekî ev 9 sale yan zî 100 sale hükmü parlamenteriye de Türkiye'de açı bun. Bu me Kurdan evzi çiçekti ne bun. Bu me deyse ırkçıtı bun, tek rengi bun, işte rakibim tek milleti bun. Jibu ve evzi astengi kimansın bun. Jibu me hejinzi evay. Reveberin Partiya Azadiya Kurdistanî Pakêjî Baldikşînin ku eger mafên Kurdan tê de tunebin, hemû guhertin ve yek bi yek tek biçin. Divê hukûmet pêşî statü û zimanê Kurdan nas bike. Makazakonek nû demokratîk û bi kurdare mafên Kurda û kurdayetî tê de hebe. Yani em dibêjin ki ev vedra em bêjin ki welateke Kurdistan dibe de makazagona nu de Kurd mafe Kurda u Kurdistan hebe. Haya bana tunebe ev makazagon ve gelek bu guherin. Nûnerên hin partî û rêxistinan ne bawerin ku guhertinên ku di destûra bingehîn de tê neçêkirin, pirsgirêka Kurd çareser bike, an jî ji bo çareseriyê rêyekî veke. Ev pergala serokatiyê dirûbê tu pergalekî dünyayê serokatiyê demokratîk jî pênaxe. Belê, pergalên demokratîkî, pergalên serokatiyê demokratîk jî li dünyayê de numuneyê wî hene. Lê ev rêbaza ku niha li Tirkiye tê meşandin, Drube tu yeki penahe be aksawi drube hatina desiladdariya Hitler pedhe. Peşnumeya ku di komisyona destura bingehin de hatiye pejirandin ve di nehe mehe de were parlamentoya Tirkiye'yi. Hevcedariya hükümeti her iken bi pişkiriya seyisi du sih parlamenteran heye. Partiya Nijat Perest Atırkan MHP ve pişkiri bide ve peşnumeyi. Gönül Morkoç, Orient News, Ahmet.